Dem baş, îro em bi we re ne carek din bernama Magazîna Kurdî Time ji bo ku em jor bêjin çi nû sûkê çi. Heval Omar hunermendekî gênc e ji Dêrikê yî, dengî na jî gelekî xweş e. Rûpela wî nayê YouTube mixabin hat hackrandin nêzîkî 4000 mirov di YouTube'a wî de bû. Ev YouTube'a han hat girtin kes nizanibe kê girtî ji bo çi hatî girtin lê hûn dizanin timî em berdewam in û heval Omar jî berdewamiya xwe do ser story got ku ez rûpelek nû çêdikim û stranek nû jî her wiha daxistî ser. Em ê ji wer rabtê stranê deynin description û rabtê qenata wî nî nû jî ya YouTubeê em ê ji wer wî jî deynin description. Ji bîr nekin piştgirtiya heval bikin. Em hemû bi hev mezin dibin, em hemû dijî hacker in û em berdewamiyê ji heval Omer re dixwazin. Xebera me yê diwa rihê dueto gelek bûye û kêfa me jî gelekî ji bo vî tiştî tê. Dueto ne bi tenê stran in, di kes pav re strana dibêje, dueto belkî stran û shooting be. Rolav ew dengê nazik, dengê xweş û Şiyar Şêxo kesekî balkêş e, sosyal medya me de fotograferekî gelekî paqij dişoxile. Îro min ser story dît Rolav shootingek fermî li ba Şiyar çêdike û Şiyar jî kurt vîdeo çêkiribû daxistibû daxistibû ser Instagrama xwe. Em serkeftinê ji Rolav jî dixwazin demek berê di stranê xwe daxistin bi zimanê erebî bûn lê kesên stranê wênî kurdî jî hene hûn karin ser YouTube temaşe bikin Rolav û Felemez jî berê di dueto bi hev re çêdikirin. Ana jî em ê ji wer rabtê Rolav Insta û YouTube em ê deynin û rabtê Şiyar Şêxo jî qenala wî di YouTubeê jî û Instagrama wî jî hûn ê di description de bibînin û em serkeftinê gelekî ji war dixwazin wan piştgirtiya wa dikin ez bi hêvî me her kes here ser rûpelê wa û binere karê wa bê çawa çêbûye. Ana jî em giyan dawiya xeleka xwe ji bîr nekin like, comment û subscribe û ew zingilê han jî ew zingilê di teref ti carê ji bîr nekin bifeelînin ji bo vîdyohatê me her û her bigên we û berdewam hûn bi me re bin hetanî xelekek din hûn bimînin kêf xweşiyê.